Minel mu'minîne rijalun sadaqu ma ahadullah aleyh. Eve xirvebûna endam û layengirên Êkgirtûa Îslamî a Kurdistanê ye li hemberî malbendê sê ewê partê. Tê de kuştina Diktor Hişyar Îsmaîl ew mamostayê olî ewê ku li şeva 22 li ser 23 vê mehê li ber dergehê mala xwe hatiye kuştin, şehmizar kir û bi karekî tîrorî da zanîn. Deng û basê tîrorkirina şehîd Doktor Hişyar Îsmaîl li ber dergehê mala wî li Hevlêra paytext li şeva 22 li ser 23 11 2016 gehişte me. Li wî demî em bi tundî îdana vî karê tîrorî dikeyn û daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn van kesên dilreş û çepel diyar bikin. Xirvebûyan çi kes û aliyek tometbar nekir li ser kuştina evî mamostayê ayînî û bi karek da xuyakirin ji bo têkdana rewşa Herêma Kurdistanê. Cihê daxê ye li paytexta Herêma Kurdistanê ev cure rûydane bêne kirinê û xala dîtirê jî bi rastî ev ye ku diyar e karwanê aştiyê li Herêma Kurdistanê hêşta pêtêvî qurbaniya ye ku heta rojeka geş û rojeka ya xweştir înşeallah bêtin ku yasa berqerar bibîtin. Û em dibêjin kiryarê ji vî rengî di vî kawdanî de bi rastî bi tenê xizmet e bo hizra tundûtîjî, xizmet e bo têkdana êmnayî Herêma Kurdistanê. Ev rike em pêdivî berqerarbûnê ne, em ne pêdivî têkdanê ne. Serûberê Kurdistanê bi xwe ye nazik e, pêdivî em hemî vî serûberî bi ragirîn, ev nebîne eger bo têkdana vî serûberî. Piştî ku Diktor Hişyar Îsmaîl li ber dergehê mala xwe hatiye kuştin li tevaya bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê xirvebûnên nerazîbûnê hatine destpêkirin û li tevaya xirvebûnan jî daxwaz dihête kirin ku ew jî bi ker û encamderên evê rîdanê bihêne destnîşankirin û desteserkirin. Li Dihukê jî xirvebûyan heman ew daxwaze hebûye. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.